Çavên diya min odeyên ku zivistanî sobe lê vênakevin. Hêsirên wê di baranê de mirîşkên li ser qirşikên şil lûsiyane. Dêmên wê du masî ne, dibiriqin ji girî. Rûyê diya min bajarekî tarî, rûyê diya min roboskî. Ez jê re dibêm, Hey dilê, hey arî kilê, ê di pakêta kargoyê de ne ez im. Ez êvarî çilê zivistanî di tûrikê destê bavê xwe de berfeke esmer im. Nehêle kes pê li berfê bike, dûr e ez ê biêşim. Her kes bi zayîna xwe diya xwe diêşîne. Niha di hişê te de her tişt dirize. Xezal dirizin. Stêrk wek keriyên kûçikan direyin. Zimanê te kincekî di seqemê de li ber bayê kur hatiye raxistin. Dilê te nepixiye wek pirtûka av bi ser de hatibe rijandin. Hestiyê min di himbêza diya min de beştên banê welatekî ne. Hestiyê min ji ezmanekî spî boz mohra hîveke şîn e. Azadî pê hatiye tesdîqkirin.